Ez berê xwe bidime birêz Mihemed Seîd Wadî endamê Komîteya Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistanê Sûriye da ku şiroveyeke ji rewşa niha re bikin. Ev tiştê ku li ser erdê çê dibe li Rojavayê Kurdistanê bi taybetî li Rojhilatê Çemê Firatê. Birêz Mihemed Seîd Dembaş ev rewşa ku niha hatî holê û ku çê dibe li ser erdê dewriyên Rûsî, Tirkî pêk ve, dewriyên Amerîkî pêk ve her kes û em bêjin behra xwe dabeş kiriye. Re Amerîka dibêje pîrên petrolê Rûsya û bi piştevaniya rejîm dike û hatiye navçeyê û Tirkiye jî ji bo berjewendiya xwe dewriyên hevbeş encam dide. Di vir de Rojavayê Kurdistanê em karin çi navî lê bikin li gel hebûna van hêzan? Ji te re ji temaşevanê hêja re. Gelek spas. Mixabin Kurdistan, Kurdistana Sûrî îro di rewşekê derbas dibe bi rastî serî ji ber me tev de winda bûye. Yanî Amerîkî li alîkî û Rûsa li alîkî û Tirk li alîkî û rejîm li alîkî. Yanî tiştek hatî serê me em bi rastî gelekî di rewşek aloz de ne. Yanî Kurdistan parçe bûye, Efrîn başqe Tirka dakir kir, piştre Kobanî û Cezîrî ji hev du qut bû piştî bi Serêkaniyê û Girê Spî jî jê çû, ana mayê ji Dirbêsiyê û Xwede. Anha tiştek ser erdî tiştek tune ye yanî hinekî rewş aram e. Lê tiştê ku me re ji vê lîskê gişî kêm dike ev dewletana hetanî her du dewletê mezin negihên rêkeftinekî bi hev re bi şeklekî dawî wê rewşa me di vê nexweşiya hanê derbas bibe. Yanî em jî nikarin bêjin bê wela vegera rejîmê çêtir e. Ji xwe me dixwest got Tirk neyên û mentiqa me miletê me penebar nekin û neêşînin. Rejîm hatî nek şerê Tirka bike. Yanî ev rîskeke di navbêna rejîmê û Tirka û Rûsa çêbû ku çilo karibe rejîmê vegerên mentiqê û mixabin yanî YPG ew bêçiyî ne qesedê Ser xetê yê ne bê dûrî vê tifaqa ku çêbûye yanî çilo kare bi rejîmê vegerîne. Rejîm hatî ne ku şerê tirka bike ya mentîqê biparêze. Bes wek tifaqek jentelman heye ku tirk şerê rejîmê nekin, şerê artêşa rejîmê nekin. Yanî wextê ku rejîm nuqatê wêna peyda bibe li cîna Wê Tirk nikaribe derbasî wî nabe. Lê mixabin Kurdistana Sûrî perçe perçe bûye, ketiye rewşek pir aloz de. Yanî gelekî em di rewşek yanî em nexweşiyê derbas dibin. Tev li tev dî jî ez dibînim pirsgirêka Kurdî ketiye warekî dewelî Wê jêr tiştin bên dalîn, wê hilûlin bên danîn û yanî di vê mentiqa kurdî em karibin bigihên tiştina, bigihên armancên xwe. Birêz Mihemed Seîd tevî ve hemû astengî û aloziyên ku çêdibin li ser erdê, pirsgirêka kurdî li ser astê navdewletî tê gotûbêjkirin. Bi vê parçebûnê, bi vê dabrana navçeyên kurdî ji hev Pirsa Kurdî wê bi çi rengî were behskirin li ser astê navdewletî pirsiyar di vir de ye. Efrîn li derekê, Serê Kaniyê li derekê, Kobanê jê cuda ye. Weke te behs kir ji Dirbêsiyê heta Dêrkê her navçeyê ku ji hev cuda bûne. Li ser astê navdewletî pirsa van wê bi çi rengî were kirin, parçe parçe were kirin yan jî wê weke Rojava were behskirin? Na ez benî ez di texmîna di texmîna min de ev tiştê ku derbas dibe ev tiştê ku çê bûye ne bêyî rêkeftina Rûsa û Amerîkana ye yanî çi tiştê ku çê bûye yanî ne ku hema ji ber xwe fisete çê bûye na lê texmîna min de ji ber ku ev ê mayusema qesedê li ser erdê ne nahiya qanûnî ne di muaredê de ne û ne. bi rejîmê re ne yanî ji ber ku Sûrî bûyî du beş, beşek muarede û beşek ê bi rejîmê re ne yanî. Evana di vê navê de ne xwe piştî hatina Amerîkana ketin warekî nûnegekî wan vir yanî ne bi muaredî re ne bi rejîmê re ne divê tiştekî dawî ji wan re bê danîn yanî. Divê di nahiyek qanûnî de hesim bibe. Baş e. Muarede re ya bi rejîmê re. Wê ne bi rejîmê re bin divê muaredê re bin. Madem ku muaredê re bin medxela wêna çawa ye piştî feşela wan û tiştê û Tirk ketin erdê û êşiya û Kurdistan perçe kirin û milet êşandin û penebar kirin. Ana ez dibêjim ev meşrûeyê ku aniha xwe terh dikin û ka em ê çi bikin em ê Ji niv re bi hatî bala wana em yekîtiya rêza kurdî bikin. Ê baş e ma ne birê rêza kurdî me nedikir we nedikir yanî we xwe ew bikin. Ana dixwazin piştî ku rêza kurdî bikin yek QSD ew YPK ew PYD û encûman bigîrin. Ev encûman di muaredê de yî di warekî xwe nî dîrokî tebîî de yê. Di muaredê de ye û dawa heqê xwe dike û di komîta destûrê jî de ye û dixwaze tiştekî bike. Ve ser erdê ne encûman e, ser erdê ev ê din in, ne keleşker û wa ser erdê ev ê din. Baş e birêz Mihemed Seîd pirsa herî sereke di vir de. Banga Mezlûm Kobanê ji bo yekrêziya Nemala Kurdî tu çawa dinirxînî? Bangeke bi çi rengî ye? Gelo rast e bangeke erênî ye û wê bibe pêngavek ji bo yekrêziya Kurdî li Rojavayê Kurdistanê? Ez benî anha di cewherê xîlafa me de ne xîlafek leşkerî bû di navbêna me û YPG'ê de ew PYD'ê wan de. Xîlafa cewherî xîlaf siyasî ye. Em dawa meşrûyekî netewî dikin ewan dawa xwe demokratî ye û quwet şiûb dikirin. Û ev tiştê ku serê me dihat kirin bi destê YPG'ê girtina xortê me û kuştina wan û çora bi leşkeriya neçar û xortê me bi zor birin kuştin li welata di welatê menatiqê erebî di Dêra Zorê û Reqayê û Minbicê wan di mekatibê me dişewitandin. Nefsa vî Mezlûm Kobanî di nav wan de bû û ew qaidê wan ê eskerî bû û evana pişta xwe bi wan xurt dikirin. Ev di kurê di ji newşikê ve ev Kobanî wilo ji niv re bû sakî netewî û îca doza yekrêziya kurdî dike. Hetanî ana li ku bû? Yanî bi xwe baweriyê min ne pê nayê, ne bi gotinê wî na û ne her ku kevin tengayîkê wek mesela Kobanê wê bêjin em ê reke rêziyê û zam çawa heblin necatê ji wan re bavêje piştî ji tengaya xwe derkevin wê nefsa bigiriyo. Tiştekî giring heye heger evana xwe ji menzûma pkk qut nekin Ji ber ku pkk seretaneke di nav Kurdistanê gişî de. Heta xwe ji menzûma pkk qut nekin û nekevin sefa we netewiya kurdî û kurd nehiyek siyasî bigên hevdû û leşkerê roj dakevin ew jî welat mentiqê biparêzin. Miletê me baweriya wana kurdî yan bi vana nayên ku karibin wan biparêzin. Yanî parastina wana ya wê me bigirin ya neşata siyasî bisekinîn ya wê mekatiba bişewitînin ya wê xorta bigirin wê bibin dera bikuştin bidin. Yanî baweriya mirov bi wan nayê. Ille ku rêkeftineke siyasî xurt çêbibe wek rêkeftina Dihokê û a Hewlêrê wek a Dihokê a dawî bû, wê çaxê ê ku nehişt bibe Îran û Tirkan nehişt bibe û ewana di wê menzûmiyê de kar dikin. Îro ana dixwazin heger lîskek Emrîkî ye teswîqeke ji Mezlûm Kobanî dike, Mezlûm Kobanî ne ew qaîdên feltehe zana ye, ew kesê ku munezirek e, yanî di kur re ev kese tebl û zemir jêr çiyê dibe bi rastî cê seknê ye yanî. Ev di ku re wilo bû ev şexsiya muhim û şexsiya karibe îca munqiz bi bibe kawa Heddad bê Kurda xilas ke ya dîsî hînakê bi wê eqliya berê bera bên xwe li dora me bidin hevdû em xwe nikarin li dora wan bidin hevdû ji ber karê wan çewt û xerabî û şaşitiyê wan em gihandin vê asta hanê. Em ê çilo dîsî bên xwe têxîn bin bin ewa wanê û em ê ille heger rêkeftinek rast çê bibe heger ewana. Ev Mezlûm Kobanî, ev xortê girtî hetanî anha mesîrê wan mecûl e, ew zane. Ji ber ku dibe cemaetî wî ew em girtine, nas kir. Heger ev tişta ya zelal nebe û em nizanibin bê kanî serê me ser çi kevrî ye, di qenaeta min de ev kesê ku Facebooka dû jêr li tepkê li tepikê dixînin û wela ew Mezlûmê we wê rêke gotina wî û banga wî na ew belkî hîja wê Kurda bike. Ew tiştê ku ew dibêje me berî heft sala digot. Çima wê çaxê tişta me nedigirt û nedigotin xebera wan e, lazim e hûn de ji vê rêya xwe berdin. Ji vê Exwet-i Şuûb û Ummet Demokratiyayê muzeyef berdin. Vê nerînê xwe yê ekolojî berdin. Çima ji wan ji wê çaxê nedigotin ana dê mixabin zakîra vî miletî xul e. Yanî heta ku digihê tişta hetanî ku tişt li cem zelal dibin bi rastî tethiyatê wê gelek in. Ev qisa tethiyat me danîn û ev qisa penevar û ev qisa kuştin û ev qisa xerabiya ku di welatê me de çêbû kî sebeb e? Divê ev milet heger bavê şehîda li ser bisekirin ji wan bêjin bêkanî ev xortê me yê ku giş şehîd kirin di ber xelkê de, di ber Dêra Zorê û Reqayê de, di ber Şedadê û Mergeda de û ev qisa xortê me bi kuştin dan ka çi bû û ana ewana îca şerê wan dikin dibê bera ji nav me birevin derkevin. Yanî ev milet bi rastî lazim e muraceat ji xwe re çêke bêje bê ka çima ev tişt bi serê me dişe hat. Banga wîna nehatî bala wîna eno yek rêziya kurdî. Berê me ev rêziya yek rêziya kurdî ev gotê me berê bûn. Rêkeftina doyekê di bin cenab bin destê cenabê serok de hat çêkirin çima jê xwe dan alî ku serok di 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 muqabelatê xwe de eşkere kir yanî eno ê xwe da alî kî ew bûn ne me xwe dayî alî. Lê ev tepilka ku ji wan re lê dixînin bi rastî ez nabînim cihê rê irtiyahê. Em ditirsin dîsê lî ma dibê la yelduxul mu'min min cuhrin merreteyn ê me va bû pêşe car. Ji nefsa van kesa ji vê menzûma fasid hevqinde car va bi serê me tê. Yanî heta kînga em ê mixdo bin? Wela çar gotinê xweş bêjin em ê atîfa xwe bişuxulin. Baweriya min bi banga wî nayê, ser erdê çima xortê me heta niha bernedane? Yekî wek Berzadê Dorsin çima heta niha bernedane? Yekî wek Fuad çima bernedanin? Ê me yî Îdrîs û ê herdu xortê me yê Efrînê hetanî anha yek erdê lijna mentiqê yekê erdê lijna firehê hetanî anha bernedanin. Yanî ew di batê me ku îxtîfa bûn bernedanin. Yanî mesîrê wan nehatin zelakirin. Hema bes mucerred banga gotî em ê jin rabin tepilkê xîrin ê bêjin wela xelas wê kurd bigihên hevdû. Yanî ez bi rastî tu baweriya min bi va bangê wilo nayê. Ser erdê hetanî ana gavek navêtine. Hatinin 20 hizb ji xwe çêkirin xistinin menzûma xwe yî mayûsema tevdemê dika îca wer mê gişê li hev dûrin em jî ferdek ji nav wan abin. Di kînga baweriyê me bi van tê. Rêkeftin divê çêbibe li ser esasê a Duhokê a Hewlêrê evana mesîrê van xortê me yî girtî bi diyar bikin. Ev dubatê girtî diyar bikin, sifha nuh em dest pê bikin, em zanibin ku evana ji xerabiyê xwe vegeriyan in. Lê madem di duminê wê menzûmê de nin, ne mumkin e cê bahoriya me bin. Baş e. Wan zanibî menzûma Qendîlê çiqasî xerab kar dike. Gelek spas ji bo birêz Mihemed Seîd Wedey, endamê Komîteya Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistana Sûriye.